Berî her tiştkî gelek spas bo kar û xebatê we di vê warî de bo belavkirina peyva Kurdî û bi taybetî gelek spas bo mamosteyê me Elî Ewnî û hemî karmend û hevkarên wî. Min xwest hema du sê şûra bikim li ser vê pirtûkê ku min nivîsandî. Mixabin bi zimanê erebî ye ji ber ku jêderên ku min jê tişt birine gotin û peyvên Serokê Partiya Karkerên Kurdistan Abdullah Ocalan di kitêbê xwe de wan kitêbina ew ê ku bi dest min ketine nusxeyê erebî bûn. Yani jêderên min kitêbê duyî bi zimanê erebî bin loma min kitêb bi erebî nivîsand lê min hêvî dikir ku ez bi kurdî wê binivîsînim û înşallah demekî pêş de em ê wergerînin. Di serî de dixwazim bêjim Feqê Têran dibêje barê emanet nas bikin ger xar dibit hûn rast bikin. Yanî tiştkî pirtûkik ji yê Xwedê Teala pê ve pirtûkekî bê şaşî û kêmanî tune ye. Yani tenha bû Qur'anî Kerîm dibêje zalikel kitabu la reybe fîh. Lê ême mirova yani wê kêmanî hebin û min pêşgotina xwe de jî gotiye wê gelek kêmanî hebin û ez hêvîdar me hevalê wî peyrewê wî piştvanên wî wan şaşîna rast bikin ya agadar bikin bê filan derê de te peyvekî Şaş aniye ev peyv di kitêbê de tune bûye. Tiştê ez dixwazim niha bêjim ev pirtûk li ser çi ye? Pirtûk bi navê El Ucelaniye Tenaqudat ve Teracuat. Bû çi? Min gotî El Ucelaniye min negotî Hizb el Ummal Kurdistanî. Ji ber ku min yanî dîna xwe dayê Pirtûkê wî di wan pirtûkina de çi tenaqud hene, çi qewxî û hevkujî hene wek dibê yanê li ser gelek mijara min ev tişta civand ser hev de wek meselen Ocalan û Atatürk Ocalan û ol, Ocalan û Îsraîl, Ocalan û mijarên Kurdî, Ocalan û Rojavayê Kurdistanê yanî gelek mijar tê de hene û di sê gotar li dawiyê kitêbê hene li ser şaşî û kêmaniyên ku vê siyasetê ku bûye sebeb serê xwînrêtina bi hezaran hezaran xort û keçên Kurda, koçberkirina bi sedan gund û warên Kurda yanê bêjin ku me re nikare li ser qise bike ji ber ku ev ewliya ye, pêxember e, nizam çi ye. Wilo nabe. Di siyasetê de heqê mirova heye, mafê me teva heye, em hevde rexne bikin û wê jî bi xwe gotiye ew ê ku ji min cuda bûne dikarin rexna min bikin. Biraderekî jî ku ji wan cuda bû ji min re got, Gulê ew ê jê neqetiyane, ew ê jê verê nebûne, mafê wan heye rexne bikin. Piştre ka em te rexne bikin li vê dinyayê lê li wê dinyayê. Piştî em bimirin em te rexne bikin. Yani divê ev tişta bibe. Mesela Lenin şoreşkî mezin li dinyayê çêkir. Şoreşa Oktoberê 1917. Piştî 40-50 salî li Almanya derket dîroknasa belav kirin ku Lenin casûsekî ew ê Qeyseriyê Rûs Qeyseriyê Almana bû. Qeyserê Almana perê Pravda didin. Pravda li Almanya dihat çapkirin bi dizî û dibirin Rûsya. Meselen em bala xwe dine li ser Adolf Hitler jî hatiye gotin, hatiye nivîsandin û belavkirin jî ku eva bi xwe casûsê hizb ewekî bû. Bîroyekî jê re digotin bîroyê dîrok dîroka leşkeriya Almanya ji ber ku Almanya mafê wan tune bî wezaretkî bû parastina xwe çê bikin. Bîroyek hebê bû dîrok dîroka leşkerê Almanî dibêjin ku Adolf Hitler cesûsê wê bîroyê bû. Yanî mezinê me hene xebatkê dikin, siyasetkê dikin, nav milet de pîroz xuya dikin, muqeddes xuya dikin, li dawiyê derdikevê ku ajan in, der in. Yanî çima mafê me tune em rexne bikin? Û bo vê yekê me ev pirtûk nivîsand, min dixwest ez hîn berdewam bikim, meselen Ocalanî û jin, jina Kurd yanî li ser jinê Kurd çi gotiye. Tenaqudê gotinê wî de hene lê mixabin karekî pir dirêj û jêder li vir kêm in bi dest me re kevin û hûn ê biborînin ku min dikarî ev bikira û dîsa ez dibêjim gotina Feqê Têran barê emanet nas bikin ger xar dibe hûn rast bikin.